تماشاوان هێژە سەرۆکی گشتی هەداپارێ ئیسحاق ساغلام di derbarê peymana Stenbolê de nirxandinan kir û wiha got peymana Stenbolê ya ku dibe sedema îfsadê, cudahiyê, cudakariyê û pirsgirêkan hewciya tavilê bêçareser kirin. İstanbul Sözleşmesi'nin olumsuz etkileri ortaya çıktıkça İshaq Sağlamê serokî giştî Hüdaparê di derheqê Rojava Hundur de nirxandinên hefteyî kir. Parçalanan aileler Sağlam di nirxandina ku kir de balankişan li ser zararên ku peymana Stenbolê jê rebûye sedem. Sağlam îfade kir ku her çiqas ev zarar û tesîrên neyînî û menfî yên ku peymana Stenbolê ji wan rebûye sedem derdikevin holê ew înfiala ku di nava civakê de ji ber vê yekê derketiye holê mezintir dibe. Sağlam di destpêka daxuyaniya xwe de destnîşan kir hêjî peymana Stenbolê dibe sedema berberiyê û dûra wiha li daxuyaniya xwe zêde kir. Eşkereyê ku piştî vê peymana ku hat îmzekirin malbat ji hevdû perçe bûn. Di nava malbatê de bêsedeqetî derket. Bi heman awayî dîsa piştî vê peymanê cinayetên li ber jinan, tundiya li hember jin û zarokan, peywendiya xêrî meşrû zêde bûn û ew hereketên ji rê derketî bi şiklekî zêdetir xwedî li van peywendiyên xêrî exlaqî derketin. Sağlam di berdewama daxuyaniya xwe de banga fesixkirina peymanê kir û wiha got. Ji bo parastina jin an jî ferdekî malbatê hewce tuneye ku kesek ji malbatê bêfeda kirin. Ji bo pîrek ji tundiyê bêparastin, malbat hil diweşe ku divê meriv ji vê yekê re nebe temaşevan. Divê hikûmet di çarçoveya dengên ji bo hilbijartinê de li meselê mêze neke. Helbet divê pîrek ji tundiyê bêparastin û destûr neyê dayîn ku bêkuştin. Lêbelê divê bi heman awayî saziya me ya malbatê û nirxê mên exlaqî ji mifsîdkaran û ji rêderketiyan bê muhafeze kirin. Peymana Stenbolê ya ku sedema îfsad, cudakarî û berberiyê peyweste demil dest û bêfesix kirin. Divê dişûna qanûna bi reqema 6284 a ku ji bo sepana peymana Stenbolê hatiye derxistin de verastkirinên li gorî nirxê mên exlaqî û bawerî bêkirin. %12.9 oldu.